دەستەیە پەروەردەیە یا ڕێڤەبەریا خۆسەر داخوازە خودانên dibistanên taybet ji bo fêrkirina programên hikûmeta Sûriyê yên xwendinê red kir. Çavkaniyeke agehdar ji tora medyayî ya Rûdawê re got, desteya perwerdeyê ji şanda xwedanên dibistanên taybet re gotiye ew amade ye muhleta fêrkirina zimanên biyanî bide, lê rê nade ku programên hikûmeta Sûriyê li navçeyên wê bên bikaranîn. Hatim Şêxê mamosteyeke ji bajarê Qamişlo ku çendîn salan karê perwerdeyê kiriye, ji Rûdawê re axivî û rexne li wan aliyan girt ku programên rêveberiya Xweser red dikin. Nizanim ew kesana gelo nel Sûrî mezin bûne, em giş çûn dibistanê rejîmê û em çûn zanîngehê rejîmê û em xweş zanin bê îdeolojiyeta hundirê minhacê nîzam de giyayî çi astê. Ya didwa ew kesê got li vê deverê vê dawê dikin, gelo ev dawahanê li Efrînê dikin, dawa zimanê xwe zimanê Kurdî dibistanê xwe li wir vekirinê, ew kesana bi vê israrê li wir kar dikin ji bo zimanê xwe yan na. Yan gelo ew bawernameyê ku li Efrînê tên dan îtiraf pê tê kirin yan na. Şikrî Yûsif pisporê geşepêdana mirovî ji Rûdawê re got, tirsa sereke ji wê yekê ye ku îtiraf bi bawernameyên rêveberiya Xweser nayê kirin. Rastî îro girtina meheda piçkî ser milet nexweşa ji alîkî be. Ne ji ber zimanê Kurdî, zimanê Kurdî îro zimanekî em gerek her kes xwe bielmîne zimanê Kurdî û ji xwe re dewrata vekê xwe tê de fêr bike, zimanê dayîkê ye, şênabê hoj dev zimanê dayîkê biqere. Lê bêguman xelk dibêjin dibê ku sibî ev medresê hinê ti îtirafeke duwelî bi wan nebe, zarokê me bê şehedeman. Sêr bê tirsa millet ji ber şehadê Camia Rojava û xêrî wêne piçkî nemuhterefin duwelî in. Ji bo xelk tirsihê ji vî tiştê hene. Zimanê dayîkê zimanê me her kesî ye û her kes me dixwaze zimanê xwe bielmîne xwe fêr bike, gerek li meheda jî zimanê Kurdî werê danîn û xelk jî hazir bibe. Lê Hatim Şêxê got, bawernameyên hikûmeta Sûriyê jî tên kirîn û firotin. Beşê din şehdê ku rejîm dide dikin buhane nû mu'teref pê li nav xelkê. Em giş li vê derêne vê deverêne em zanin bê giyayê çi mistewê mesela bawernamê ku nîzam dide. Îro rot 300,000 Sûrî bide tê bawernama sefê şeşa ji cem rejîmê bîne bi hesanî. Li Sûriyê 4 programên cuda yên xwendinê tên bikaranîn. Ji bilî programên hikûmeta Sûriyê li navçeyên rêveberiya Xweser programên taybet bi rêveberiyê, li parêzgeha Idlibê programên hikûmeta Desteya Tehrîr el Şam û li navçeyên li jêr destê Tirkiye û opozisyona Sûriyê programên hikûmeta Demkî ya opozisyonê tên bikaranîn. Hüseyn Umer, Rûdaw.